Esas di minteqê de amadekariyên nû têne kirin û hindek guhartin û veguhartin re minteqa rastî wê tê. Ez karim wisa bijim Iraq jî navenda a vê guhartinê ye. Iraq di warê xwe yê cografî de gelekî dewlemend e. Karê bibe wekî deriyekî ji bona Rojhilata Navîn û tevayî cîhanê. Ji ber wê îstiqrar di Iraqê de çêbûyî, di Iraqê de ji hevdû fehmkirin û di Iraqê de hevdû girtin û Iraqekî xurt bêguman wê tetîra xwe li ser giştî minteqê bike. Sedsalê ê ku hevpeymanên berê, îtîfaqiyên ku berê çêbûyîn temam bûne. Wekî ku me gotî jî êdî dixwazin bi şêwazekî nû sîstemekî çêkin û Iraq di merheleyên derbas bûyî de Iraq zeîf bû. Ji ketina rejîma Sedam heta roja îro jî Iraqekî xurt û ku yanî wekî ku hêzên ji derve Iraqekî xurt dixwazin û li bin destê xwe de hikûmetekî wisa ji 2005 ve li Iraqê ew nekirîne. Ji ber wê êdî nuqta asasî guhertin û veguhertinên giştî minteqê ne. Ema di Iraqê de dixwazin vê yekê bi wesîleta hilbijartinan çêkin. Hilbijartin jî ji xwe re kirîna xalekî asasî ku êdî em bi hilbijartina Iraqekî nû ava bikin. Her kes zanê 2019 xwepêşandan di heyva cotmehê çêbûn. Bi hezara şehîd çêbûn. Nêzî 20,000 birîndar çêbûn. Esas di encama wê berxwedaniya gel de ewên ku derketîn li ber xwe dayîn û şehîd bûyîn û birîndar bûyîn ne jî evên ku îro li hilbijartina de bi ser ketîn. Ne ew bûn. Gerek bizanibin eger bi xwîna wan şehîda û bi keda a gelê Iraqê îro bi ser ketin. Esas li ser keda wan dixwazin xwe bidine jiyankirin. Dema hilbijartin derketîn, daxwaza hilbijartinên pêşwext hatî kirin, yek partî siyasî daxwaz nekir. Evên ku îro serkeftina xwe elan dikin û behsa gelek kursiya dikin ku me birîna, ew bi xwe bûn, eger em biçin li 2019 vegerîn, ew bi xwe dijî van hilbijartina der, dijî xwepêşandanên çalakvana derê diketin û heta gelek axaftin ên nexweş hemberî çalakvanên wî demî bi kar tanîn. Êdî wek me gotî dixwazin ser xwîna wan bi rastî jî xwe bidin jiyankirin. Lê ez karim vê bîjim, ew berxwedaniya gelê Iraqê ya ku çêbûyî ku daxwaza hikûmetekî demokrat, hikûmetekî ku Iraqê siyada Iraqê û xaka Iraqê biparêzê, armancê xwepêşandana ew bû mixabinî ve. Hêzên siyasî ku îro di sahê de daxwaza gelê Iraqê winda kirin, kirin bercewendiyên xwe de, kirin xetekî dî de, ji mesarê wî yê heqîqî deranîn, kirin parvekirin û êdî ser vî asasî çêkirin. Ji ber wê ji bo ev hilbijartinên pêşwext yan jî zû di Iraqê de çêbibin, ji ber her kes mesalihê xwe biparêzê kete tevgerê de. Tî de hêzên mehelî, ehzabên heyî, kesên heyîn, hêzên eqlîmî û yên duwelî. Ev bi xwe întîxabatên pêşwext li gor dîtina xwe ku ez karim bîjim muamirek bû li ser daxwazê gelê Iraqê. Muamireke li ser vîna gelê Iraqê. Gelê Iraqê ne hilbijartinên wiha dixwaze. Gelê Iraqê behsa van hilbijartina nekiriye. Eke em biçin li daxuyaniyên çalakvana û yê ku pêşengtiya a wan çalakiya kirîn em biçin binêrin, em vegerîn erşîfê bi rastî jî tiştekî wisa nîne. Bi wesîleta van hilbijartina hinek dewlet dixwazin bên şerê xwe li Iraqê de bikin. Ne ku rêzê ji bo serweriya xaka Iraqê bigirin, ne jî ji bo rêzê li yekgirtina Iraqê bigirin. Ji ber wê ez karim nav bikim ku ev muamirek bû li ser îradeya a gelê Iraqê, tevayî gelê Iraqê bê firq û cidayî. Yanî gel bi xwe neçû ew ê neçû hilbijartina. Ew dertînin dibêjin 40% çû 40% 41 çûye hilbijartinan kî wisa dibêje netewên yekbûyî wisa dibêjin yên ku çavdêriyên duwelî ên ku hatiyêne dibêjin ema yê ku Sînaryoyê van hilbijartinan nivîsî û amade kirî Netewên Yekbûyî bi xwe ne. Belkî Netewên Yekbûyî xanima Plasxart bi xwe çima nehat em Mûsil çavdêrî nekir, çima neçû Kerkûk çavdêrî nekir, çima Bexda û Necef û Kerbela û Silêmanî û Hewlêr çavdêrî nekirin? Ji bona çi taybet qempên koçbera çavdêrî kirin? Ji ber şer'iyetê bidin van hilbijartina. Asas dema ku amadekariya hilbijartinan kirin, hilbijartin ti şer'iyeta xwe nebû. Şer'iyeta a hilbijartina çawa xwestin bigirin destê xwe? Bi piştgirtiya Netewên Yekbûyî, bi piştgirtiya çavdêrên ên ên duwelî xwestin van hilbijartina şer'î bikin. Weka navdewletî hêzên herêmî destek didine hilbijartinên Iraqê. Ema yanî rastiya wê li ser erdê Iraqê ne wisa ye. Rastiya gelê Iraqê ne wisa ye. Ji ber wê asas Netewên Yekbûyî jî hêzên derve jî dixwestin di Iraqê de hinek hêza zeîf bikin, hinek hêza bin bêxin û hinek hêzên ku siyaseta wan hembêz dikin, siyaseta wan qebûl dikin, wê bercewendiyên wan û mesalihên wan li Iraqê de parêzin, ew hêz deranîne pîşiyê. Ne mumkine encamê ku derketî di Iraqê de bête qebûlkirin. Encamê ku derketî ew encam û rastiya Iraqê li hevdu nayên. Çima li hevdu nayên? Ên ên ku wan bin êxistîn ew xwedî hêzekî îdeolojîk in. Qaîda wan a cemahîrî heye, hêzê wan ê eskerî heye, hêzê wan ê siyasî heye, di parleman jî de heyne ne ku bi temametî bin ketîne winda bûyne û bedel dayne, şehîd dayne. Xaka Iraqê parastîne. Ji ber wê ne mumkin e yanî ku çawa wan plan kiriye ewî planî qebûl bikin. Eger li gor sînaryoyê ku wan çêkirî li gora wî sînaryoyî eger biçin û herfiyen pêk bînin wê Iraqê bibin ber bi rêyekî tarî wê Iraqê bibin ber bi pêşerojeke ne diyar yanî dibe ku şerekî navxweyî jî çê bibe li Iraqê de. Di nêva mala Şîî de heft aliyên siyasî hene. Ane şeş ji wan bûyne yek, yek li terefekî maye. Milekî Kurd heyne yanî miarizî siyasetê ne. Milekî Sinna heyne ew jî miaridî van hilbijartinan in. Û rexa dî yên ku misteqil heyne yan jî ê ku bi serê xwe ketîne hilbijartina de. Ji ber wê li gor dîtina min tiştê ku hatiye plankirin Wê bi zehmet. Eynî wî tiştî li Iraqê de pêk bê ji ber civaka Iraqê û xisûsiyatên Iraqê cuday ne. Di Iraqê de merceiye heye. Merceiya a dînî derkeve fitwekê bide ve evan hilbijartina nas neke wê îptal bê. Ji ber wê gerek hilbijartin bi tir di tefasîlatên xwe de bi rastî bi xelkê re bêne çêkirin û xelk beşdar bibe. Eger xelkê Iraqê beşdarî hilbijartina bû wê hingê şer'iyeta hilbijartina çêbê. Heta hêzên derve bi tenê piştgirtî bikin yan jî bên çavdêrî bikin ew nayête wê manê ku wê ew çêbê yan jî wê şer'iyeta xwe girê. Yanî Iraq Iraq ne hemû hilbijartin e. Gerek ev ê bi ser ketîn ser xwe ve neçin yanî. Xwe nekin hewayekî wisa wela hingî de li Iraqê de hemû tişt perleman e. Hemû tişt ne perleman e. Eger eke Iraq hemû perleman e ji 2005 ve we bi xwe çima nikarîbû pirsgirêkên xwe çareser bikin perleman de. Mişkilênek ku heyîn yanî meşakilên butçeyê xwe yê ratibê xwe we nikarîbû hûn perleman de çareser bikin. Mişkileya maddeya 140 we nikarîbû li perleman de çareser bikin. Mişkileya menafidên hidûdî û gumirka we nikarîbû hûn çareser bikin. Di perlemanê Iraqê de ji 2005 heta roja îro yanî berî dehê cotmehê heftê cotmehê perleman îptal bû. We me nedî rojekê ku pirsgirêkek yan jî mişkilek bi rastî di perleman de ew kirin. Bileksî wê perlemanekî şiklî bû, perlemanekî tenê wisa protokolî bû, ji derve wan li hev dikir. Gelek tişt çêdikirin agahiya perleman jî çênedibû. Mînak hevpeymaniya Şingalê ya ku çêkirîn di perlemanê Iraqê de çênekirin. Qebûl nekirin ku perleman çêke. Ji ber wê ev henekê ku niha bi ser ketîne û wisa wê dixwazin wê serkeftinê bidin xweyakirin û em ê êdî tevayî mişkila Iraqê di perlemanê perleman de çareser bikin bi rastî jî têrê nake. Hinek hêzên dî jî ku niha heyîn taybet ez karim bi nav bikim wekî PDK ku em li hilbijartina de bi ser ketîne û di Şingalê de me kursî deranîne di gor dîtina me wan ne li Şingalê de kursî anîne wan li zindana de deng birin. Yanî dema ku girtiyekî mirov hebe Mirov çawa bixwaze wê wisa bike. Yanî xelkê ku li wê derê girtiyê destê wan e. Ew çi bixwazin wê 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 yanî wê wisa bikin. Wê li gora bercewendiyê wan bimeşin. Ji ber wê bila nebîjin me endam perleman deranîne êdî xwe yên Şingalê em in û xelkê Şingalê tohmetbar bikin. Bila baş bizanibin xelkê me yê Şingalê eke li vê derê be û bi vîna xwe be, bi îrade ve a xwe be xelkê Şingalê we naxwaze û xelkê Şingalê siyaseta we qebûl nake. Lê em zanin hûn çi zextî û zorê û zehmetiyê li ser xelkê me yê Şingalê, taybet xelkê me yê Êzidî dine meşandin. Ji ber wê bila nekevne Hewayekî wisa serxweşiyê de ku êdî xwe yên Şingal em in û em ê Şingalê bi rê ve bin û taybet ku derê dikevin dibîjin yên ku li Şingalê winda kirîne û nizanim rêveberiya xwe ser hilbijartin winda kirîne. Yanî em weke rêveberiya xwe ser neketîne hilbijartina de bila yanî bila her kes vê mesela bizanibê em wek rêveberiya xweser û demokratîk a a demokratîk ya Şingalê em em beşdarî hilbijartina nebûyne. Yê ku beşdarî hilbijartina bûyî partiyekî Êzidiya bû, partiyekî siyasî bû. Li bin sîwana a rêveberiya xweser de cihê xwe digirê rast e. Me destek girt, destek ji bo wê kir, me piştgirtiya wê kir rast e em îro jî dikin. Lê wekî me gotî ew partî bû beşdar bû. Rêveberiya Xweser ne ji ji ber endam perlemanekî kar dike yan jî eger endam perlemanek neçû êdî xelas kar û xebata wê wê biqedî. Rêveberiya Xweser ne yanî ne tenê hilbijartin e. Rêveberiya Xweser sîstemek e. Sîstemekî civakê ye. Tî de parastin heye, tî de aborî heye, tî de tî de dîplomasî heye, tî de perwerde heye, tî de çand heye, tî de tifaq heye. Her Îhtiyacên civakê di nêv sîstema rêveberiya xweser de heye. Îdareya vî bajarî ye. Ji ber wê sîstema me ne jî zeîf bûye ne jî sîstema me têk çûye. Bileksî wê wê sîstema me xurtir bê. Yanî tiştekî ku sîstema me zeîf kirî van hilbijartina li gora me nîne wê li demê pîş de Dîsa jî em em vê bîjin ji bo demê pîş xelkê me vegêrandina ser vî axa wan û vegêrandina Şingalê û bi gelên herêmê re tîfaq çêkirin û tevayî coxrafî pêk re parastin û îdara wê kirin û lî xweyî derketin Planekî me yê asasî ye û ji bona vê şev û rojê me yanî nav tekoşînekê de ne. Eger berê me yanî şev û roj eger me deh saeta kar dikir em ê niha 18 saeta kar bikin. Yanî hilbijartina ew ê me winda nekiriye. Manewiyatê me û moralê me û Plansaziya me ji ber me vê ne şartiye jî winda nekiriye. Em ê bi hêzekî xurtir bikevin nav hilbijartina. Lê dîsa jî ez dixwazim bal bikêşim ser vê. Iraq jî hikûmeta Iraqê ya ku wê nû ê te damezrandin Taybet dewlet, dewlet bi xwe hêza yan jî dewleta veşartî wekî ew komîsyonekî wan ê ewlekarî hebû ku berpirsiyartiya Şingalê aîdê wan e. Ez bang dikim ji bo wan ku nekevin ew jî nekevin hewayê hinek partiyên siyasî de êdî wan partiyên siyasî qezenc kiriye, em ê dîsa biçin bi wan re diyaloga çêkin û em ê pêşeroja Şingalê bi wan re diyar bikin. Lazim bê kes nekeve hesabekî wisa yî şaş de. Ne jî Netewên Yekbûyî, ne jî hêzên wekî Amerîka, ne jî hikûmeta Iraqê a ku wê nû te şikilandin, ne jî a nihok kevin, ne jî hêzên ewlekarî yên Iraqê. Ti kes bila xwe neke ewî hewayî de Ela xelkê Şingalê hilbijartin qezenc nekiriye, em ê çin bi xelkê dî re pêşeroja Şingalê diyar bikin. Win bi kê re diyar bikin eger xelkê Şingalê tî de nebe ew ê wekî peymana nehê cotmehê wê vala derkeve. Ji ber wê em jî wekî Rêveberiya Xweser bi bi hemû Hêza xwe bi hemû bîr û baweriya xwe ji bo xelkê xwe biparêzin, ji bo xelkê xwe vegêrine vê derê. Ji ber ku em bi tir xizmetê bikin, em em bi vî vê çarçevê hemûyê de em amade ne û ji bo bi awayekî diyalog hebê, bi awayekî demokratîk, bi partiyên siyasî yê di Iraqê de, bi hikûmeta nû re ya Iraqê de di ser asasê bercewendiyên tevayî gelê Iraqê û gelê Êzidî bête parastin, em amade ne bikevin nav diyaloga û bi hev re tîfaqiya ji bo pêşeroja Iraqê û bo pêşeroja xelkê me yê Şingalê taybet Êzidiya em em bi hev re çêbikin, em jî ji bo vê amade ne.